Dem baş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê dem baş. Di bernameya dergeha wêjeyê de em li ser mijarên cudayên wêjeyê disekinin, her wiha balê dikişînin ser çand û hunera gelê Kurd, ziman, çand û huner, edebiyat. Di vê bernameyê de jî ez ê balê bikişînim ser mijara folklorê, ku ew jî mijareke girîng bi rastî jî. Yani destpêkê de folklor çi ye, girîngî û taybetmendiya folklorê çi ye. Ez ê balê bikişînim ser hinek berhemên folklorê. Mesela folklor di nava xwe de çi dihewînin. Di destpêkê de folklor em dikarin bêjin zanista gelê, yani bi xwe ji nav gel derketiye, ji devê gel derketiye, yani li her welatî, li her herêmê folklor wekî taybetmendiyekê derdikev pêşberî me û a her gelî ji xwe cuda ye, yani lê bin bandorên hev jî de maye. Di nava xwe de em bêjin berhemên çanda gelan dihewînin, heman demê de jî wekî mînak em dikarin bêjin wêjeya devkî jî bi xwe ew jî dikev nava folklorê. Yani kevneşopî ye, bawerî ye, müzik, lîstik, yani bi xwe nûnertiya nasnameya gelan dike. Em dikarin bêjin folklor bi vî rengî. Yani folklora gelan heman demê de jî dewlemendiyeke hevpar e. Yani ew rihekê hevpar di nava xwe de dihewîne. Yani em dikarin bêjin bi rastî jî bi demên dirêj gî haştî heta astekê folklor. Yani bi saya folklorê civak dikare mesela haya wan ji kevneşopiyên wan çê bive, em bêjin ji zimanê wan çê bive, haya wan ji em bêjin hafizaya wan çê bive, ji ber ku heman demê de jî folklor hafizaya civakekê ye. Ez dikarim bêjim mesela gelek kes bi rastî haya wan ji wê girîngî û taybetmendî û rihê folklorê tune, yani ne em bêjin di wê ferqiyê de ye, ji ber wî hawî jî em bêjin kêmasiyek di mirovan de çê dibe, yani dema ku em bêjin tu ne di ferqiya girîngî û taybetmendiya dewlemendiyek xwe ya wekî mîna folklorê de be, elbette vê gelek kêmasî jî derkevin holê. Di heman demê de jî parastina folklorê bi rastî jî gelekî girîng e. Yani gelek kes mesela ew dikin, em bêjin çîrokên gelêrî yên berê didin berhev dikin. Bi rastî jî ew gelekî girîng e. Çima çîrokên gelêrî ji xwe de eslê xwe de dîroka te bi, bîr û baweriyê te bi, rastiya civakê bi, dewlemendiyên te yên di aliyê ziman de, dewlemendiyên te yên di aliyê em bêjin erdîgariyê de, avana hemûya di nava xwe de dihewîne. Loma jî bi taybet mesela ew parastina çîrokên gelêrî û arşîvkirina wan jî gelekî girîng e. Ez dikarim bêjim kovara folklora me, ew ku em bêjin ji aliyê wefa Mezopotamyayê derdikeve, bi rastî ew kovar jî dibe sedem ku gelek em bêjin
گەونە شۆپی گەلێک ئەم بێژن بیر و باوەری گەلێک ئەم بێژن چیرۆک بە پێشکۆتن بە ئەوانە کۆم دکە و دگوەکی ئارشیڤێکێ ئەو ji rastî jî gelekî girîng yani arşîvkirina em bêjin ev va vê dewlemendiya folklorê jî ji bo bikê ji nifşên piştî me gelekî girîng im. Di folklorê de elbet dengê jî dengbêjî ciyekî taybet digirin. Xwedî girîngî û taybetmendiyeke mezin e û bûyî sedem ku gelek berhemên çand û wêjeyê bike ji heta nifşên îro. Behsa girîngî û taybetmendiya dengbêjiyê kir ez dixwazim dengbêjek jin jî bidim naskirin. Dengbêj Eda Mahdo, Eda Mahdo Mado di hundir kevanekê de li gundê Balûcê wêran şarê hatiye dinyayê. Di 4 saliya xwe de çûye Binxetê. Eda Mahdo kilanbêjeke êzîdî ye ji kabîleya Masekiyan e. Ji Masekiyan jî ji mala Helî Mîrzeyê piştî 20 salan dîsa vegeriyayê gundê Balûcê kolxana bav û kalên xwe û li wir îskan bûye. Niha jî nêzî 21 salin li Bakurê Almanyayê dijî. Ji 7 saliya xwe vir ve kilaman dibêje. Ew kilaman ji ber xwe ve hîn bûye û her tim li şîn û şahiyan dibêje. Ew li ser mirin, evîn, şer û qehremaniyê kilaman dibêje. Bi taybetî ew bi destana derwêşê Ewdî tê nasîn. Danasîna dengbêja bi navê Eda Mahdo jî di hejmara dehan a Sibata 2020 û 2022 ya folklora me de hatiye vegotin. Lê em niha di sala 2023 de niha di jiyana wê diguhertinek çêbûyî çênewî ew jî dikare yanî îhtimala ku çêbûbû jî heye. Lê xwest ez derbarê dengbêja jin ew bêjin ziman çand û wêjeya gelê Kurd parêzin min xwest ez were parve bikim. Di heman demê de jî di folklorê de çîrok jî gelekî girîngin yani xwedî ciyekî taybet e. Taybet mesela bêjin çîrokên yani gelêrî çîrokên ku berê em bêjin dihatin gotin yani dayîkê me, bavê me, dapîrê me, bapîrê me ji me re digotin yani ji me re digotin gelek carî bu çîrokana ji em xew ve diçûn û bi rastî jî li ber ronahiya lambê û guhdarkirina çîrokan bi rastî jî gelekî dameke cuda didame û ev jî dibû sedem ku em xeyalên nû biafirînin û xeyal jî elbet dibe sedema pêşketina mejiyê zarokan. Dixwazim çîrokeke gelêrî bi were parve bikim. Jaliyê Bêrîvan Matiyar ve hatî berhevkirin û zarbê jî Xaltîka Cahîdeyê û dîroka berhevkirinê jî 20 Adara 2018 de ye. Ev jî Qoser Mêrdîn yani çîrokeke Qoseriya Mêrdînê ye. Navê çîrokê jî carna karî carna xisarî. Gohingî wehîd bûn, çêlekek jinekê hebû. Jinik bêkar bû, lê karek jê nedihat. Wek min qelb bû û rabû her ro mêrê xwe re şer dikir digo. Yani ev ji ber ku ji devê em bêjin Xaltîka Cahîde hatî gotin yani çawa ji devê hatî gotin û hatî nivîsandin. Ha erd ezmanê Xwedê di vê çêleka me bifroj, di me jê xelas bikî. O rabû mêrê wê got. Kanî bavo, ne lazim e? Werîs xist stiyê çêlekê û çêlek bir malzatê. Geran ne geran heta êvarî kesî nekirî. Lê nêrî mêrikekî din eynî wek wî jina wî pêr re şer kiriye. Êwî jî nêriyek destê wî deyî. Nêriyê wî jî nehat firotin.
her du li hev du sekinîn ku bira ku te çêleka xwe firot got na welleh min nefirot got te jî nêriyê xwe nefirot got na got were ez te bi hevdû de giş bikin ez te bi hevdû de giş bikin çêlek da mêrik û nêrî jî stend bû sive nêrî jî gerand kesî nekirî lê nêrî giyek bazinek destê wî deyî got bira got wer ez te nêrî bitedim bizinê bide min got ka nêrî dayê bizin jê stend bû sive bizin jî bir mazzetê kesî nekirî lê nêrî gêncek dîkek destê wî de ye bizna xwe bi dîk da êvarî dîkê xwe jî gerand kesî nekirî lê nêrî gêncekî wek birakê te kum li ser piyê wî got bira got tu vî dîka kumekî nadin got belê bi kum da kumê xwe da serê xwe û hat malê hat mal lê bû êvar bermixurb bîrek hat pêşiya wî got hela bise gulka kumê min di bîrê dixuyayî di avê de xuyayî kumê min xweşikî ji bo jina min bi mir şernekî min çêlekek bi kum dayî serê xwe ewa hejand çir kum neket bîrê kum ket bîrê mêrik dora bîrê çû hat diki xwe bîrê diwerkim berê baş bizargan hebûn mal dibirin bi zêra didan barê heft qantiran malê xwe bi zêra dayî zêrî got ew lawik xwedê bîrê werkî çûanî got law gênc o xêr law derdê te çi yê tu dikî xwe bîrê diwerkî got hal û mesela min ji vêya heya vêyayî got niha te her malê jina te naxeyidî got na ê got wer ez te jî bazarê bikim got wer got binêr jina te xeyîdî jina xwe bidimê û got jina te nexeyîdî ez ê barê heft qantêra zêr bidim te kaxeta xwe ji çêkirin daniyek wek ca te û çûn mala mêrik jinikê got tu bi xêr hatî filan kes îro çend rêyê te tilkû bû ka te ev tehdata çêlekê kir maşalê te min jê xilas kir got keçê min ew tehdata çêlekê got mi geran negeran kesî nekirî got mi çêlek da min nêrî got ava bi sed quranî got te baş kir got te min ji wê çêlekê xilas kir mêrik ji wan guhdarî dike kaxeta xwe çêkiriyê bi xeyîdî wê jinikê bibê nexeyîdî wî barê heft qatira zêr bidî wan got te baş kir got çêlekê xelkê zaten got bi sinê xelkê bênêrînim got ê karkê wan çê bive dola nêriyê me got bi me kêf kir mêrik got keçê got bi xwedê min ew mîra tênêrî jî geran negeran kesî nekirî got min da bizinê wî got vê quranê te hîn baştir kir got qatixê me tune ez jî rayîjim satila xwe got ez ê bi şikranê re herim bêriyê kî çi zanî bizinekî didî sêyî ê got welleh keçê min çîk jî firot bizin jî da bi dîk got bi wê qur'anê te hîn baştir kir got melê me tune û rojî hat got dîkê me ji me re ezan bidî em zanin çi wextî fitarî çi wextî siorî got te baş kir ê got keçê wele ku îja min têdhata bizinê dîk jî nehat firotin got min bi kum da got weyla mala xwedê hezar carî ava bi got ew te baştir kir got di kîjan cemaetê rûnê xelk ew bê qeymeleyî ê got keçê îja min kir nekir got kum jî çir bîrê wernebû got weyla ez bi qurbana te bûmo xwe çend kirê got tu bîrê werba min ê çi xulî li serê xwe kiriba zarokê te mêrikê bazirgan got weyla kûçik qîza kûçik jinikê got ya bo ji bo çi tu ji min re xebera didî
bavê min gomerê min ji mirinê filîtî. Ew bîrê keta minê çer bikira. Ne te mala min xera kir. Got çima? Got wele minê mêrê te me kaxeta xwe çêkirî. Hal û mesele ev. Got anna ez biqeydîyama ew ê min bivira. Got ê. Got lê ez neqeydam. Tu neqeydî barê heft qantira zêr wê bêdevê berî ji te re bisekinî. Jinikê got mêro alverî carna karî carna xisarî. Belê ev jî çîroka xaltika Cahîde bi devê xwe gotî û çîrokek ji aliyê Qoser a Mêrdînê. Lê elbet hinek gelek çîrokên em bêjin ku ji devê gel wexta tê gotin û tu lê guhdar dike elbet hinek tiştê ku em bêjin yani wê zayînperestiyê em bêjin di nava xwe de vedihewînin jî heye yani hinek tiştên em bêjin hinek qalibên zayînperest heye ku çawa di nava civakê de rûniştiye û elbet têkoşînek di qada edebiyatê jî ew e ku li dijî em bêjin zimanê zayînperest mirov bikaribe ew yani bikaribe li ber xwe bide bikaribe ku wî zimanî em bêjin biguhere yani loman jî gelek çîrokên herêmî de jî wexta tu dixwîne tu wî tiştî tê de dibîne em bêjin biçûk xistina jinê ye rol û misyona ku li jinê hatî barkirin yani rol û misyoneke em bêjin lawaz e her wiha ew bêhna zayînperestiyê jê tê çimkî yanî ew desthilatdariya mêr ji ber ku pir zêde belav bûye. Me got folklor di nav xwe de kevneşopiyan diparêzin mesela yek ji kevneşopiyek nokê Qelandiyê tê gotin Evliya Çelêbî jî gotiye di sed sala Huldan de li Stenbolê bazarê nokên Qelandî û qidaman pir xurde û zêdeyî sed dikan û 400 xebatkarên wan dikanana heye. Nokên Qelandî bi van navan jî tê zanîn nokên Kurmancî, nokên Qurmê, nokên Sêlê, nokên Gundan. Nok bi rastî jî em bêjin bi taybet di çanda Kurdan de yani xwedî em bêjin taybetmendiyeke girîng e jî loman jî ew yani em dikarin bêjin ew mutfaxa em bêjin gelê Kurd de jî ew wekî yani ciyekî taybet dike yani ciyekî girîng û taybet jî digirin. Di heman demê de ji hinek gotinên kêm tên naskirin jî heye li her herêmê li gor xwe yani her herêm li gor xwe xwedî taybetmendiyekê ye yani gotinên cuda heye. Ez xwazim hineka bi we re par ve bike herêma Botanê mesela agiro. Agiro jina ku zarokan nîne ango jina ku bernagire. Mînak qeder agiro ye ev e çendî û çend sal e hev jî nêvê hêviya zarokekî ye hêj çê nebûye. Gotinek dinê jî alîcem û wergirtina pêlavan ya xelet e. Pêlav dema çep û rastên wergirtin ev peyv tê gotin mînak dîsa mîrhat pêlava xwe wa alîcemo kirî lingê xwe. Mesela cemet bi vaca yani tiştek wexta tiştekî dibe vaca li xwe kir ya ji wexta solek bêjin veya ters dêr xwe kirin dibe vaca li xwe kir. Aqar derdor hawildor devê manê mînak xwedê me tu kes nedîtiye hatî van aqaran ev der xewlene.
avatik despêka biharê mînak keçê hema hewe vê avatikê mala xwe da barkirin. Gotina awar hewdel awar ji av û arvanî çêdibe. Mînak fatê ka xêra xwe tu ji min re awarekî edêtî çêke. Yani vana jî nek gotinên mesela ên halê me herêma botanê ye hîn bi rastî gelek gotin hene. Banû eşq evîn dilketin mînak erê ceger qeyt û banûyê zozanê bûye em şaqi ziman ha. Wexta em jî zarok û me tiştekî ew bikira yani tiştekî şaş ya ji tiştekî nedrê wisa cam diko me qey bi bengî bûyim. Behle jî tê manakê maqil saf mînak kuro ew wek behleyan e. Mirov aciz dike tu çi bê jî fêm nakit. Bêso ji kinc cil kincik qumaş re tê gotin mînak Xwedê bike hema em ji vî agirî xilas bibin bila ev bêsojik ne li ber min be. Blok lawikên evîniyê ne mînak seyd û îşev keyfika blokan dame em îşev ji bîr nakin. Bilot qulîzbûn kesek serserkî xwe bicemîne asta serî dakeve biniya piş û ranan mînak mîrhat her roj xwe bilot dike em ditirsin stûyê xwe bihêle dibin kelexê xwe de. Binbêr di karê bêrvaniyê de binbêr û serbêr hene ya ê binê bêriyê rûdinê û bêrvaniyê dike ew binbêr e. Dîsa binbêra wa keça xinê ya bapîr e ew binbêrek jêhatî ye. Binçêrax ji merşik û xalîçeyên li malê tên raxistin ra dibêjin mînak binçêraxa mala wê nîn bî hema bêje dilê min gelek ma pêve bawerke gelek feqîrin. Gotina birt peyva birt giyayê zexmbûyî wekî qera malê hatî ev giya stûr dibe û dişibe û beş dide. Mînak giyayê bûyî birt êdî pez naxwe. Biskîn pirça pezan ya ku dirêj û şeng e ji pora mirovan re jî tê gotin mînak elîfa kesek biskîn e nav û deng e pezên miradî bêhtir biskînin. Bislê wekî nola mîna mînak ew bislê meta xwe ye gelek cirnexweş e. Cebane di goristanê de cihê xusûsî ku ji bo tirbên malbatekî hatiye cudakirin mînak di cebana mîrên botanê de gelek tirbên mîrekan hene û gelek mezin e. Cebol tişta bi hev e wekî hîçikek herî mayî yan jî tişta şil ya hevgirtî mînak mînaka ewil cebelok axa strayê ji min re anî got bike kepîç mînaka duda birinca wê wek cebo bî natat xwarin. Dîsa cotik gemara ku li ser serat û moxilê dimîne mînak îsal dexlê me hemî bi cotik me tu xêr jê nedît çolik rêzkirina qûçan ya ji bo diyarkirina sînoran. Mesela wekî mînak hudûdê me û mala gendî pê çolikan ji hev hatî veqetandin tu têl û riz de di nêva me de nîne. Çopilme di bêvila dewaran da tê êşeka heywanên hespîne mînak hey la çopilme di bêvila te de hatî zelamo. Dêlkew nêwdew ew darê dirêj yê di keyandina meşkê da meşkê req digire û her du darikên ku pêşber hev hatine têkûzkirin. Nêvdew wan her du darikan bi hev ve girê dide. Mînak exaleta xemrî bi xwedê dêlkewa me wa şikestî. Em mayîn herî ka yêkik zêde hewenînin. Derîk ji bo bela û nexweşiya teng tê gotin mînak xwezî mirov neketiya derîka bênamusan de. Derîka xweş
من nebihîstiye. Peyva ecûl xirxal amûra xweşikiyê ya bêhtir jin bi dora gûzeka xwe vedikin. Bazinê lingan e mînak xwezî ez ecûla lingê te bûma, êqar ji bo temamê dar û deviyan tê gotin. Mînak ev êqarê tu dibînî hemî ji bavê min mane, em ji wan dihemînin. Evanan jî hinek yani peyvên ku herêma Botanê yani kêm em bêjin hatiye bihîstin. Wekî min got rastî jî her em bêjin herêm li gor xwe xwedî dewlemendiyekê ye. Di heman demê de jî hinek gotinên pêşiyan jî em ê dîsa ji herêma Botanê ji we re bixwînin. Ev jî ji aliyê Rênaz Xendekî ve hatî berhevkirin yani çawa em bêjin hatî berhevkirin û di kovara folklora me de hatiye weşandin. Deriyê mala xwe bigire gund û cîranê xwe dizneke. Berî her tiştî divê mirov ewlehî û tedbîrên xwe wergire ji bo der û cîranên xwe gunehbar nekin. Derbek a gulê ye derbeka gulşîlanê. Ev tê çimaneyê gul di bihar û havînê di xweşiyê de heldibe. Gulşîlan di zivistanê de di roja xwe de heldibe. Her tişt li hêviya roj û wextê xwe ye. Heçiyê nekê biya mezina wê wave bê du stêrhê bizina. Ev jî tu nekî xeberê mezina tê bixwî du stewrê bizina divê mirov guh bide gotinên mezinê xwe. Baş dibe şûna xençera, baş nabe şûna xebera. Hin gotin hene ji birîndariyê dijwartir û zehmettir in. Ji ber wê birîn dicebire lê gotin ji bîra mirov naçe. Rast e yani carna em bêjin gotinek ku tê kirin ew qas bêjin dilê mirova diêşîne ku vegerayî di wê gotinê jî tune ye. Tîşkê mara bêjehr nabe. Li cemet got têjikê mara bêjehr nabe yani li herêma me jî ev dihat gotin têjikê mara bêjehr nabe. Zarokên mirovên xirab ji gelek caran dibin mirovên xirab di xusûsiyeta mirovî de çi hebe zorbûn, xirabbûn, xayîntî ew derbasî zarok û neviyên wan jî dibe. Heciyê ne li gor govendê xweş reqas e. Ji dûr ve mesele ji bo mirovan hêsan dixwîn lê ne wisa ye. Dest diçin destxet naçin. Mirov dimirin li şûna wan huner, berhem û fikrên wan dibînin. Ezmanê dirîj dixwaze gêrikî tîş. Ziman dirêjî dibe sedema bela û gobelata. Bila çavê miho li rêya dûr be ne li binê qebra kûr be. Çare ji mirinê re nîne yek çûbe rêyeka dûr jî îhtimal e vegere lê piştî mir tu îhtimal namînin. Hat ji derde rabe ji berde. Yek hat û bela û derd anî divê tu jî li ber rabî li ber xwe bidî. Hecî xurtî biçe mazî nanê re ervazî. Mirov kar bi zorê bi hinekan bide kirin ew kar naçe serî. Ew kesên bi zorê û ne bi dilê xwe karekî bikin dê wî karî pêk neynin. Tu ne bi dilê xwe herî maziyan biçînî tu yê li ervazî nenêrî û maziyan nebînî û gava vegerî tu yê bibêjî mazî tu nebûn. Ême jî cem diko wek tacijê tu bi zorê bişînin seydê. Kera nebin cem mehîna qene nedin tir û pehîna. Tişt li hev bandorê dikin û yên qels çavliyên xurt dikin û ew jî wekî wan tev digerin. Gohêk giha devê qûna mirîşkê navegere. Heke tişta qewimê êdî tu nikarî vegerînî rewşaberê. Gû bi mîzê paqij nabe. Tiştek pîs bi tiştekî dinê pîs pak nabe, xirabî bi xirabiyê çareser nabe.
قونا کو علمی ترا دوی کو علمی فرا راست نابه حتا گره گره مروف هینی تشنه خراب به پاشه بخوازه جی به حسانی دی نکاره دوجه برده نه اصل دنگه بلند اصل تو مختار گن به و اصل دنگه بلند با ویکر مختار گن با بدنگه بلند مروف نکاره بسر بکوه دوی مروف زانبه و زانبه بریوه ببه دست راحت لسر زکی برچیه دست راحت لیکا زکی تا والایه راحتی نباشه دی مروفی برچی بهیله کو دست مروفی کار نکه دی زکیوی برچی بمینه شوار رش ری ایوار ده کفشه زحمتی و دجواری هیچ جدور و دیار دکن دما خوده دای تکین و کبر جینای پشتی خوده جیره لی آنی ایدی پیش جینای شغله کی بکه اساس ده دلی ده جینکه واسواس جبو دلی مروف خوش و راحت به دوی مروف کاروباری خو باش بکه دوی شک و گومان ده کاری ده نمینه کو بمینه ده دلجی راحت نکه دستی نی گستن محوراد موسی مروف نکاره به یکی دوی مروفی قبول بکه راست و رستی خوهر و شکستی تشتار راست به بدرستی ده چه تشتا نه راست به و واجی به هر راست نابه مخابن yani evji و هایم هاش evji hinek gotine peşiya yen harema fotane bum ev برنامه کن ها مجوره پیشکش کرد جی وکی چافکانی من جی کووارا فولکلورا مگرد هجماراوی یا دهمینه کانونا پیشین کانونا پاشین سبات 2021 داده زارگوتن پشته فولکلور هر تشته بله گهدارین هجاز هاتم داویا برنامه خواه یا ایرود و برنامه ده جیم بالکشان سر فولکلور چیه باندورین فولکلوری گرینگیو تایوتمندیا فولکلوری و تشتین کو دبن بانه فولکلوری ده هاتیه و حواندن بالکشان سر وان بالکشان سر گوتنین هنه گوتنین پیشیان هنه بیوین کو پرزیده نابهان دی بهستنا حرما بوتانه و چیروک گالریا حرما قوسری مردینه مجوره راوکر حتی دمک دنه بمینن خیر و خوشیه ده به هنر به ویشه به چان نمینن هر لخواه مقاطبن